Di 6 û 7 Hezîranê de di civîna 24emîn ya giştî de Kongreya Netewî ya Kurdistanê KNKê biryara serîlêdana Neteweyên Yekbûyî kir da ku gelê Kurd bi awayekî hiqûqî di asta cîhanê de were naskirin û were qebûlkirin. Di 200 salên dawî de gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê bi gelek komkujî, enfal, tehcîr, koçberî û pişaftinê re rû bi rû maye. Ji ber ku Kurd di warê hiqûqî de nehatiye naskirin, di vê demê de tevahî Kurd bi tenê mane û di welatê xwe yê hezarê salan de ecnebî hatine hesabkirin û ji holê rakirinê re rû bi rû mane. Yek berpirsiyarên vê dîrokê jî Neteweyên Yekbûyî ye. Di 100 salên dawî de gelê Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê bi gelek komkujî, enfal, koçberî û pişaftinê re rû bi rû maye. Ji ber ku Kurd di warê hiqûqî de nehatiye naskirin. Di vê demê de tevahî Kurd bi tenê man û di welatê xwe yê hezarê salane de ku nehatin hesibandin, biyanî hatin hesibandin û ji holê rakirinê re rû bi rû man. Em weke gelên Kurd bi tekoşîna xwe yan sedên sala li ser piya man û em dixwazin hebûna me bi awayekî hiqûqî jî were naskirin. Netewên Yekbûyî bi xwe di pênaseya xwe de dibêje li dinyayê gelên herîn mezin ên bê dewlet Kurd in. Ew çax li gorî vê yekê li gorî vê yekê jî divê hiqûqa ku yasayeke wî hebe. Da ku karibê ji dinyayê re xwestekên xwe, pirsgirêkên xwe û siyasetên xwe vebêjî. Li dinyayê gelî herî mezin yê ku bêdewlet man Kurd in. Em ew ew çax li gorî vê yekê jî divê hiqûq û ye hiqûq jî û yaseyeke wî hebe da ku karibe ji dinyayê re xwestekên xwe, pirsgirêkên xwe û siyaseta xwe vebêje. Ji ber vê yekê em weke xelkên Til Temir daxwaz dikin ku gelê Kurd weke gelê Filistînê di Neteweya Yekbûyînê de weke endamekî çavdêr were pejirandin. Divê gelê Kurd di nava gelê cîhanê de deng û cilê xwe û cihê xwe hebe.